Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmeyn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî salatu we selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Te de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevana, ka bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin ja balê xwe re bişîn inşallah. Belê gelî temaşevana, xêra xwe teniya xwe li ser ekrana telefonê bidin û ja balê xwe re Bişên parve bikin. Bila temaşevanê me werin inşallah. Belê, gelê temaşevana. Xêra xwe teniya xwe li ser şaşê bixin, li ser ekranê bixin. Parve bikin ji hevalê me yê Nasirê bişênin gelê moderatora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Ya Ayetel Kursî ji Sûretê Beqera. Em ê înşallah mana wê bêjin gelî temaşevana. Ka vê Rabbê alemê di vê ayetê di van ayetê pîroz de çi ji me re dibêjî. Gelî temaşevana bi xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişênin. Belê. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 255 ez vê qey suretê Beqere. Erê 255. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Allah kî ye? Allah ew e ku la îlahe îlla huwe. Ji wî pê ve ti îlah nînin. Ji Allah pê ve ti kesî ku em jê re taet û îbadet bikin tune ye. Ji Allah pê ve ti kesî ku ji me re qanûn û nîzama çêbike tune ye. Îlah mana wê ev e. Allahu, Allah, la îlahe nîn tu îlah îlla huwe jî pê be. El Heyyu El Qeyyûm. Ew Allah î heyye her timî sax e. El Qeyyûm xwe bi xwe ye. Yanî hebûna wî ne bi tiştekî be ye. Xwe bi ti tiştî nagirê. La te'xuzuhu sînetun we la newmun. Sînet pê nagirê. Sînet hênjinandin. Tê berî xewê, berî însan bikeve xew da, wilo cana çavî piçekî wilo çê ser hev, dengê derdorê tê nê da lê fehm nake yanî wilo hawa piçekî wilo hûn dibê ha bikevê ha bikevê. Tam ne di xew de ye û ne hişyar e jî. Sînet yanî xewa herî sivik û newm û ji xwe xewê yanî navê xewê ye. Yanî dev ji xewê berde sînet jî xwe pê ve nagirê. Hênijinandin, hênijî. Bi kurmanciyan dibê hênijî. Heger ku hênijandin pê bigirê ev erd û asîman wê ji eyara xwe bikevin. Weke ku niha qedeheke avê tije av di destê min ho de bê û heme hewle piçekî çavê min ho xew herê ser saniye saniye kêmtir ew qedeha avê ji destê min ho kevê. Yan mesela şofêrek li ser dîreqson bê erebê tajî heme hewle piçekî jî çavê wî herê xew de Erebe wê ji cehdê derkeve, kontrolê derkeve. Ha got Allah Teala sînet jî lê peyde bibê. Dev ji xewê ber de xewa wilo dû dirêj. Got sînet jî li Allah Teala peyde bûbana ev erd û asîman wê xira bibin. Lehu ma fi semawati ve ma fil arzî. Tiştê di asîmanê de û tiştê di erdê de tev ji wî re ne. Yani mülk mülkî Allah Teala ye. Mulk ne mulkê ti kesî ye. Çêkirin û mulkiyet çêkirin jî ya wî tenê wî tenê çêkir. Mulk jî mulkê wî tenê ye neyê ti kesî diye. Û hemû tişt ebdê wî ne. Yanî me heqa ku ji wî re îtaatê bikin. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi iznihî. Ma kî ya ew ê ku li cemê şefaetê bike bê izn û destûr? Yanî ti kes bê izn û destûra Allah Teala nikare li cem Allah Teala şefaetê bike. Lê gava Allah Teala izn da wê ew kes karibe şefaetê bike. Ya'lemu ma beyne eydîhim û ma xelfehum. Allah Teala tiştê pêşa wa jî zanê û tiştê şûn wa be jî zanê. Yani tiştê ku hê nebûye û tiştê ku bûye hemû wa zanê. Wela yuhîtûne bi şey'in min ilmihî. Lê mexlûqê wî ti tiştî ji ilmê wî Nikarin zetim bikin yanî îhata. Yanî ne ku Allah Teala hinek ilm bidê kes nikarê ilmê wî zetim bike. İlla bîma şa, îlla bi tiştê ku Allah Teala bixwaze. Yanî Allah Teala ku nexwaze ti ilmekî nadê kesî, kes nikarê ti ilmekî bi dest bêxê. Ama ku niha mesela ev însan va sineta çêdikin. Yanî ku Allah Teala vî ilmî nedabana ev aqil ku nedabana kesî nikarî biçike. Yanî de bila ev erebe ev Mercedesa ku niha ev cîhazê ku niha çêbûyîne ê de bila 100 sal berê hebane. Çima 100 sal berê va kafira çênekir? Yanî vaka mîsala me bê Mercedes. Ji roja ewil de Mercedes destê kafira de û heta niha jî destê kafir. Şirket eynî şirket e û ya eynî dewletê ye. Mercedesa ku niha derxistine piyasê. Çima 100 sal berê wa kafira çênekir? Nikarî min çêkir. Lewra Allah Teala hê ew ilim nedas. Ewî sinatî ku çêd bî Allah Teala sinatekî dî bûyî de ilmê. Ew bûyî sinatî sinatekî dî bûyî sinatî sinatekî dî yani ji sinat sinat hêdî hêdî insan da ilmê. Ev ilim û imkanat hemû ya Allah Teala ne. وسع كرسيه السماوات والأرض. Kursiyê Allah Teala erd û asîman heta beqa asîman û erd hemû girtiye. Yani kursiyê Allah Teala yê çilo em wê nizanin. Kursî yani adetî kursiyê ku em zanin yani ne îdî kursiyê Allah Teala çilo ya em wê nizanin yani. Haşa ne ku ihtiyacı Allah Teala bûyî kursiyê heye ku ser rûnê. Weke niha sultan ser textê xwe ser kursiyê xwe rûdinin. Ne bû wê mane yani haşa ku ihtiyacı Allah Teala pê hebe. Êdî mana wê çi em nizanin. ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Hifza erd û asîmana li Allah Teala giran nayê. Yani ji Allah Teala re ne tiştekî giran û zehmeta ev kontrolkirina erd û asîmana. وهو العلي العظيم. Allah Teala î bilind û mezin e. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ka gelî va me dere torê me bi xêra xwe ji va hevalê me yên Nasirê ku daîm dihatin weşana me. Ji wa re bişênin par bikin bila jî werin. Bila wene weşanê. Ne kêm e yani temaşevanê me hindik in. La ikraha fi dini. Di dîn de kotekî tune ye. La ikraha fi dini. Yani ji bo got kesekî bike Müslüman kotekî tune ye. Tu nikarê bê ya tê Müslüman vê ez ê te bikujim, ez ê te bi zorê Müslüman bikim. Çê nabe yani. Lewra ne mümkün e yani. İnsanekî ku qalben bi riza xwe îmanê newênê, tu nikarî îmanê bike qelbê wî de. İman tiştê di qelb de ye. Ê ku insan bi riza xwe di qelbê xwe de tiştekî bawer nekî, tu nikarî pê bidê bawer kirin. Naxwe yekî ku bawer bike, ew ne bi zorê bawer kiriye. Ew bi riza xwe bawer kiriye. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. محقق riya rast ji riya windabûyî ji riya şaş hatiye veqetandin. Yani kîjan rê rast e kîjan rê şaşîtiye tebeyyün beyan bû. فمن يكفر بالطاغوت کەسێ ku bi tağûtî kafir bibe ويؤمن بالله û îmanê bawerî bi Allah Teala bêne mesela bi kafir bi tağûtî kafir bibin û îmanê bi Allah bênin. Bibine kafirê bi tağûtî û bibin müminê bi Allah. Ew yewlo فقد استمسك بالعروة الوثقى wî xwe bi wê qulpa saxlem girtiye got لا انفصام لها qutbûn jê re nîna. Ew qulpa saxlem got çi ye? و kelîma tewhîdê لا إله إلا الله محمد رسول الله. والله سميع عليم. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî dizanê. Herê herê gelê temaşevana. Ka mêvanê me nînin. Kes nayê qemera jî kes neşênê. Belê gelê temaşevana em ê dewam bikin. Neka gelê me dore tola bi xêra xwe parve bikin ji va hevalê me nas re bişênin. Elhamdülillah. Ana zê girim û ez ê dîsa vekim înşallah. Ka gelê temaşevana bi xatirê we ez ê girim û ez ê dîsa zê vekim.